Yala xêr hatin, ser çavê me hatin, xêr hatin, ser çavê xêr hatin. Ser çavê. Bira dest pê mamoste. Cîgirê Hevserokê KNK'ê ye. Heval Zeynep endamê KNK'ê ye, endamê konseyê rêvebir û heman di dem de dîplomasî û siyasî ye li Iraqê Başûr. Wekû mesûlê Iraq. Evrop xoşhalî ve me pêşwazî seredana şandekê bilind yê KNK'ê bi serokayetiyê birayê berêzim Kak Ehmed. Em şerefmend bûn rîniştine xarê derdê me yê menteqê êşêt me kêşêt me hemî êk in. Bi hev re me şirove kir ev wez'ê evrokeyê Rojhelata Naverast. Ev rîdanê tê de çêbin, ev guhorînê tê de çêdibin, erk û wezîfêt her layekî beramberî van guhorîna hemiya ev ê çêdibin, çi nav me de bin, dewr û berêt me de bin. Em hemî mesûl în û emaneteke li ser milêt me, tiviya me bi hev re em hemî amilê xêrê bîn û pişên ku çawa aştiyê peyda bikeyn û çawa pêkvejiyanê peyda bikeyn û çawa em hemî hemû hêz û layan pêkve bibîne. Êk hêz, êk rêz, êk xîtab şên xizmeta gel û miletêt vê menteqê xirê bikeyn. Miletê Kurd û miletê dî em xemxorêt mirovayetiyê ne. Ev mirovayetiyê li ser erd her nifşek bît, her her neteweyek bît, her ayînek bît, aenzayek bît hemî birayêt me ne û em hemî şerîk în vî welatî de. Vêt ev hevbeşî ye û ev şeraket e û ev pêkvejiyan e û ev aştî ye. Berdewam bibît em hemî kar û xebatê bo hindê bikin û hindê ku mafê vî miletî bes bête perçiqandin, binpêkirin, em hemî hêzêt xwe, têkeliyêt xwe bêxîne ger bo hindê ku kêşa vî miletî û miletêt Rojhelata Naverast hemî pêk ve, kêşêt wa çareser bibin pê dan welatekê demokrasî de. Welatekê aştî de, welatekê pêşveçûyî de, welatekê wisa nebît ku xelk tê de, însan tê de, kerameta xwe hebît, azadiya xwe hebît, edalet hebît, eve bûn kêşêt me û suhbetêt me û ve bûn. Em gelekî spasî ji hevalê Yekgirtû Îslamî dikin. Bi rastî pêşewaziyeke gelekî girîng bû, mazûbaniyeke gelekî hêja bo me kirin. Cenabê. Bi pirsî Yekgirtû ku daxuyaniyê wî tu ti gotinekî ku ez lê zêde bikim tune ye bi rastî heman mijarê ku me li ser axivîn mamoste diyar kir û ez 100% tevli li wan mijarê û nirxandinên mamoste dibim. Em careke din di huzûra we de û bi rêya we em gelek gelek spasiyê xwe bo Yekgirtû Îslamî em pêşkêş dikin ku pêşewaziya KNK'ê ku kirin û Pêşewazîkî gelekî germ bû û girîng bû. Hevdîtina wan bo me cê şerefê ye, cê şanaziyê ye. Spas dikim.